Da sehkeyne mewqifê sahabiyê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û Pêxemberî jî sallallahu aleyhi ve sellem kanê mewqifê wanê çawa bû wextê ew dikevne tengaviya da kawa çawa tewekkula xwe pişt germiya xwe bi Rabbil Alemînî ve girêd da. Rabbil Alemîn bû me behsê sahabiyat ketin ku carekê ji cara Piştî ku şerê Uhudê ku bisilman gelek tûşî birîndariyê bûy û gelek hatiye eziyetdan, roja paştir ku cêşa kafira Ebû Sufyan êk virê kire def va bisilmanê tek û li ber bû biçine cêşa kafira bi ser de bigirin ku Ebû Sufyanî êk virê kir û gotî bêjê ku me yê xwe amade kirî. Û em gelek diboşîn sîlehê me û gelek em xudan quwet û şiyanîn û dê bi ser bisilmana de girîn û dê ji nav beyn bi êk carî ewana dê ji nav beyn sehke mewqifê bisilmana û xudan îmanê di rast û dirist kayê çawa bû. Rabbil Alemin bêjtin ellezîne qale lehumun nasu innen nase qed cema'u lekum fexşewhum fezadehum îmanen ve qalu hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Wextê ku cab bû bisilmana hatî û gotiyê ev e xelkiyê xwe bo hewe kom kirî ku behsê kafira ye û dê bi ser hewe da girin. Ev bisilmanê te çi gotî? Îmana wa zêde bû û her wesa gotî Rebbil Alemîn besî me ye û ew baştirîn zat e ku însan xwe pişta xwe pê gerim ket û xwe pêlîte pîviya wî ve. Belê gelî birayê bisilman eve mewqifê xudan îmanê dirist e û sehkerê ka çawa netîcê vê tewekkula wan ser Rebbil Alemînî bi tinê û xwe hêlane pîviya Rebbil Alemîn bi tinê ve ka çi netîce bû hebû. Fenqelebû bi ni'metin minallahi ve fadlin lem temseshum sû. Zivirîne ve ev bisilmanê te ji vê xezahe wextê çûy ku da şerê kafira bikin zivirîne ve bi nîmetê Rebbil Alemîn ve ku Rebbil Alemîn xêra cîhadê bû nivîsî û bêyî ku ew tûşî şerî û qîtalê û kuştinê û birîndariyê bibin. Eva he bû netîcê vê tewekkula wan û piştgermiyê wan bi Rebbil Alemînî. Eger tirsiya wan û xwe paş ve lê daba, Da cêşa kafira bi ser de girîtin û û ev xêra he jî nedgehişte wan. Belê gelî birayê bisilman û herwesa nimûne gelek in ser hindê ku eke em vegêrîn ka nimûnêt pêxembera û mirovê çak û sahabiyêt pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ka çawa pişta wan bi Rebbil Alemîn ya gerim bû her tengaviya heba her musîbeteke hat ba serê wan pişta wan bi Rebbil Alemînî ve gerim bû. Gelek in û nahine hesabê. Ji wana gelî birêz bisilman ku Nûh eleyhîsselam e. Çi dibêjte qewmê xwe, Ya qewmî în kâne kebura aleykum meqamî ve tezkîrî bi âyâtillâhi fe alallâhi tewekkeltu fe ecmi'û emrekum ve şurekâekum thumme lâ yekun emrukum aleykum gumme thumme Thumme qdu ileyye ve la tunzirun. Nuh aleyhisselam wextê gelek de'wa qewmê xwe kirî bû berev îman înana bi Rebbil Alemînî bi tinê ku 950 sala da'wet gel wana kirî her goyê xwe nedayê. Nuh aleyhisselam gote wana eger Ev de'wa min gel hewe ez hinde dibêjime hewe îmanê bi Rebbil Alemînî bi tinê bînin îbadetê Rebbil Alemînî bi tinê bikin ser hewe ya giran e û hewe pê nexweş e ev axifnê te ez dibêjime hewe hîn xwe kom kin her pîlaneke hewe hebîtin hîn bi xwe danin hîn heval û hogirê xwe evê dikot gel hewe hemiya bi xwe kom kin pêk ve hîn hemî Min pişta xwe ya bi Rebbil Alemînî bi tinê germ kirî û tewekkula min ya ser Rebbil Alemînî bi tinê û hîn xwe danekê rojê jî xwe li min negirin, hewa ya bivêtin werin bînne serê min. Pişta min bi Xwedê ya germ e. Sehkene qudwêt me ku pêxember in, sehkene îmana wan bi Rebbil Alemîn çend ya mikum e û qayîm e. Ku Nûh eleyhîsselam eger çend zelamekê kêm digel bin jî, Û ew kafir hemî dijî wî ne û hemî gava yariya pê dikin û bariyê pê naînin. Belê pişte wê ya germ e bi Rebbil Alemîn Rebbil Alemînî û dizanîtin Rebbil Alemîn dê bi ser êxîtin. Gotê hîn hemî dibê minet bin xwe bikene êk û werin hewe çi divêtin gel min bikin pişta min bi Rebbil Alemînî ya germ e. Rebbil Alemînî dîmayekê Nuh aleyhîsselam ser êxist û qewmê wî hemî xeriq kir.